Çandeke Encumena Neştîmanî ya Kurdî li Sûriye Enegese derbarî mafê Kurdan li Sûriye û pirsa herêma ewleh li Almanyayê bi berpirsên Wezareta Derve ya Almanyayê re civiya. Derbarî navaroka wê civînê dilêdwaneke taybet li Mihemed Îsmaîl endamê serokatiya Enegese û berpirsê Rêvebir yê Pedekesê ji radyoya Rêbaz re eşkere kir û ragihand. Ew bi berpirsên dûseya Sûriya re di Wezareta Derve ya Almanyayê re civiyan û di civînê de Şanda Enegese nerîna xwe li ser herêma ewleh ji Wezareta Derve ya Almanyayê re da diyar kirin. İsmail li her wiha dazanîn berpirsên Almanyayê bi erînî li avakirina herêma ewleh dinerin û helwesta xwe di wê derbarê de eşkere kirin. Kodevera ewleh dê metirsiya rûdana şerekî li rojhilatê Feratê dûr bixe û rê nade sînaryoya Efrînê dubare bibe. İsmail serbar kir li aliyekî din yê civînê pirsa komîta distûra nû ya Sûriyê hate gotûbêjkirin û şanda Enegesê daxwaz ji Almanyayê kir piştevaniya mafê gelê Kurd li Sûriyê û karekî mirovî hevbeş ji herêmên Rojavayê Kurdistanê re bike. Şanda serokatiyê û ya desteya pêwendiyên derve ya Enegesê ji her yek ji Mihemed Îsmaîl, Nemed Dawûd û Fesla Yûsuf û Silêman Ûso, Siyamet Haco û İsmaîl Hassaf pêk dihat. Beriya niha jî şandên Enegesê hevdîtin li gel berpirs û şandên her yek ji welatên Rûsya, Amerîka û Brîtanya jî li Qamişlo encam dane û karûxebateke berçav û kûnûnerê Kurdan li Kurdistana Sûriyê dike.